Gelê misilmanan însana pir qedr û qîmetê rî înê nizane. Rî înê Xwedê Teala li ayetek, sûretek kamil daxistî di Quranê de serî xatirê rî înê. Însanî mu'min rî înê îda xwe ye. Însanî mu'min serî xatirî dinyayê înê xwe naterkîne gelê misilmanan. Xwedê Teala di vê Quranê ezîm de. Ya eyyuhellezîne amenû ê hanê îman bi axiretê anîn rîînê îzâ nûdîye lissalâti min yewmil cum'e fes'ew îlâ zikrillâh her li zikrî Xwedê Tealan rîînê îda misilmanan e gelê misilmanan bes pirrek însanî misilman qedr û qîmetê rîînê nizanê. Dare karî dinyayê înî xwe jî derdê me ino în ferz e li ser însanî misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam dê kî tiştekî sebî xatirî Xwedê Tealan biterkînê, Xwedê Tealan tiştekî jî xêrlitir didê kî gelê misilmanan. Ti darî dinyayê sebî xatirî, ti înî xwe derdidî sebî xatirî dinyayê. Va ne karê misilmanan e gelê misilmanan. Xwedê Teala loma di Quranê de ya eyyuhellezîne amenû nêvra li ya êhana îman bi Xwedê Teala anî. Î qenaeta xwe bi rizqê xwe heyî. Î Xwedê Teala nas kirî we ew nê înê eqil ke gelê misilmanan. Bes î ku hemê xwe dinya bê ne li înan digere ne li wextê nimiyan digere gelê misilmanan. Xwedê Teala di umûrî dinyayê de dê femşû, bimeşin. Lano rizqê te kes nabe. Bes di hêlê îbadetê Xwedê Teala de dibê fes'ew, ecele herin. Em ters bûne, eks bûne. Di îşê dinyayê de em dirivin, di îşê Xwedê Teala de em sist dimeşin. Fesubhanallah. Rî înê bi qedr û qîmet e li cem Xwedê Teala em qedr û qîmeteke nadinê gelê misilmanan. Xwedê Teala di talê ayetê de dibêje Pêxember aleyhî selatu weselam re, Wan re bêje Qul ma indallah xeyrun minel-lehwi we minet-ticara. Î cem Xwedê Tealan ew rizqî te gudeş, ew rizqî te dişîne Xwedê Tealan e. Ê rizqî te bereketê te yê Xwedê Tealan e. Te karî dinyayê te darêkî î cem Xwedê Tealan ji bo karî te çêtirtir e gelê misilmanan. Ti sebî xatirî dinyayê de nîye. Înê xwe derdidî gelê misilmanan. Qul ma indallah îlcem Xwedê Teala xeyrun minel lehwi we minel tîcara. Ji karî dinê çêtirtir e îlcem Xwedê Teala. Îlcem Xwedê Teala Rezzaqê te Rabbil Alemîn e. Î dijinê Xwedê Teala ne, î bereketê dikê Xwedê Teala ne. Wallahu xeyrur raziqîn. Hê rizq dişînê ye her tişt bin destan da Xwedê Teala ne. Em hemî dinyayê nexwin gelê misilmanan. Em rî înê bînê ku Xwedê Teala qedr û qîmetek dayikî û me re dibêje em jî qedrek û qîmetek bi rû înê din gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala me neke ji însanê gafil ew ê înê xwe derdidin sebî xatirî dinyayê xwe.